Baran Misko rojnamevan ji Kobanê li gel me ye. Kak Baran dem baş. Dem baş Belê kak Baran, îro nûtirîn zanyarî çi ne ser şer û pevçûnên li Kobanê diqewimin? Îro ji danê sibê de heta ana şerek li taxa Kaniya Ereban wê de ser dibû. Ji ber ji ber hêzên hêzên DAIŞ'ê neçar man ku bikişên piştî ku balafirokê balafirokê esmanî cih wan bîtir tometbaran dikirin û li ser erdê jî hêzên Kurdî û ê Artêşa Azad bersîveke herî mezin didana wana ew neçar man ku şinda vegerin yanî ana di nav kom nexwe di nav kaniya Ereba de hene û di taxa Mitselê de ê alî rojhilatî Kobanê û li taxên başûrî Kobanê taxa Botan û derê Kobanê li wê de kom nexwe hene lê bi rengekî dizî bi rengekî fermî nikanin bigerin û nikanin wek arzan çêkin. Yanî DAIŞ li navenda Kobanê kêm bûye maye li derdorê kak Baran? DAIŞ gor em di nav bajêr de ne gor em nêzîkî bûyeran in DAIŞ ana 10% ji bajarê Kobanê kontrol dike û ew kontrola wê jî ne bi rengekî aşkere ye bi rengekî dizî ye ji ber DAIŞ nikane li kolanan bigerê ji jor de balafirokê esmanî û topebaran dikin û ji jêr de jî hêzên Kurdî û Artêşa Azad bersîvan didine wan. Yanî ew neçar dimînin ku vegerin û bi rastî jî di saetên pêş de ew di îşev de vê Nûçene nûçene lezgîn derkevine ku rastî tiştine baş pê derkevine ku yanî demeke demeke kurtî de vê Kobanê ji van gor texmîn dikime Kobanê ji wan rêzgar bibe hêzên DAIŞ. Belê kak Baran hat nûçe me de jî hat ku alîkarî ji du kemyonan hatine bo DAIŞ'ê li wê derê. Çi zanyarî li cem te hene li ser vê yekê? Ev ev zanyariya min belav kir ji ber me bi kesên rojnamevan li Mimjê re guftugo kirin got îro danê sibê ji Mimjê du kemyon derketine hatine nahiya Şiyûx ya 35 kîlometr li rojavayê Kobanê heta danê nîvro li wê derê bûn. Ji danê nîvro jî li wê rê wenda bûn kes nizane ev kemyonane ku de çûne lê ez texmîn dikim ku berê xwe dabine Kobanê ku karibin ewna bi şev Derbasî Kobanê kin yan nêzîkî Kobanê werin yanî ev ev kamyonane ev zexîra ji DAIŞ re tê Kobanê yanî bi rastî wek me diyar jî kir di ragihandinê de ku belaferok ku hê me me bi xeber hêzên Kurdî ê Artêşa Azad di vê de jî gava berê me ew jî xeber kirin ku ino haja wan ji vê ji vê mijarê hebe. Ku îro îro rastî vê bi şev ewna yanî gelek muhawileyê xwe bikin ku ewna xwe bi Kobanî ginin ji ber diyar dike ku çekê wan di hundir bajêr de zeîf e û heta ji kesê wan di hundir bajêr de zeîf in ku ew jê re wek alîkariyake bişînin wek tazîzeke ji DAIŞ re bi Kobanî ginin ku DAIŞ kanibe li ber ev êrîşa bisekinin. Belê. Kak Baran, çekên kîmawî ew nûçeyên ku belav bûyî bikaranîna DAIŞ'ê ji ji xazên jehrê re li ser xelkê li Kobanê. Ew çi zanyarî li gel te hene va çekan ji ku anî, çawa bi ser xelkê avêt? Yanî bi rastî ev çeka gor ez bi nêr dabim gor me ew kir ti îspat li cem me tê nebûn gor me bi nexweşxanê re bi nexweşxane Kobanê re çû me wê de û hatin û gelek dîmen me dîn yanî rastî me îspat nekir ku DAIŞ li Kobanê ev çekên kîmawî bi kar wanîne lê ne xerîb e ku DAIŞ bi kar bîne ev çekên kîmawî ji ber berî sê hîvan li gundên Hevdikê ê rojhilatî Kobanê li wê de li wê de bi kar anîbû û ne xerîb e ku DAIŞ li vir jî bîne lê me me gelek caran em çiqas caran bi pê ketin ku em îspat bikin ku DAIŞ çekên bi kîmawî bi kar anîne lê ev dîmenê ku derketinî wek şewata min şewat ma şewat bûn lê ne çekê kîmawî bûn. Belê belê zor spas kak Baran Misko rojnamevan ji Kobanê til gel me bûyî.